Lê evro 25 11 beramber Rêveberiya Giştiya Saxlemiya Zaxo wek peyamek fermanberê girêbestê perapêdan nîneretiya hemiya axivîn. Em wek fermanberê girêbestê perapêdan daxwaz ji Hikûmeta Herêma Kurdistanê ki zîtirîn dem şimûla me bikite bo hemîşebûnê. Çunkî li hemî nexweşiya de em piştevanê wan bîn. Wextî bî xweşî bî dê ew piştevaniya me bikin. Çunkî ji 9 sala heta 15 sala me xizmeta hey. Û her wesa jî Di şerê koronayê de li DAIŞ'ê de çûna bo Bakurê Kurdistanê dîf moçe ev tişte hemî me qebîl kirî. Erê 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 zemba min çi ez fermanberê girêbestê pere pê dam. Kê ev babete deyna sibahî xizmeta bêt kirin xizmeta min û malbata me bêt kirinê şimol nekir. Ev e biryareke tawan e bo hikûmetê ku babetê me zîtirîn dem çareser nekir. Me daxwaza hindê kiriye ku em wekî hemî fermanberê dî bibine hemîşeyî çimkî xizmeta kêm ya me heşt sala heta 15 sala û me du dewamiyê dikirtî dewamek bê beramber me re girtî bû cihê wan fermanberê ku kêm ku sebaretin dê cih nemîn tevala û pêdivî me bîne me pêdiviya wan ya cibecê kirî. Vêca li vê rojê jî em jî daxwazê ji wan dikin ka çawa me daxwaziya wan bi cih tîna me dewam bê beramber çêkiriye û me xefarat girtine û heta metirsîtirîn cih korona bî ku me dewama lê kirî û nîvmûçeyî me dewama kirî. Em daxwazê ji serokê hikûmeta herêmê û serokê Kurdistanê dikin em bibine hemîşeyî. Ev rûspêdê xirvebûnek çêbî ew bîn ew ê Karmendê me yê tenduristî ev ê di girêbestê de pere pê danê. Nerazîbûna xwe diyar kirin ji ber ku nehatîne hemîşeyî nan rênmayî ji wan nagirin ku bibine girêbestê hemîşeyî. Me soz da wana ku em peyama wan bigehîne layanê peywendîdar û Wezareta Tenduristî û taybet cenabê Wezîrê Tenduristî. Înşallah em gehîne Helekê ku em wana ji vî mercî ku dîr bêxîn û bibine girêbestê hemîşeyî yan bibine hemîşeyî wekî damezrandinê hemîşeyî halê wan halê hemî girêbestê.